Belê em li navenda giştî ya Dem Partiyê ne îro berdevka Dem Partiyê Birêz Ayşegül Doganê preskonferansek hebû bi berfirehî behsa babetên di rojevê de kir taybetî şewata daristanan yek ji babetên vê preskonferansê bûn. Heman demê tê zanîn ku di rojeva Tirkiyê de mijara damezrandina komîsyonê heye. Hêdî hêdî partiyên siyasî êdî navên endamên xwe diyar dikin. Herî dawî Partiya Komarê ya Gel, CHP, navê deh endamên xwe ragihand. Grûba Yenî Yol, Rêya Nû li parlamentoyê dîsa navên endamên xwe diyar kirin. Huda Parê navê endamekî xwe ragihand û kar êdî hêdî hêdî berev davîbûnê ve diçe. Biryar e ku di nava meha pêşiya me de êdî yekem civînên komîsyonê jî dest pê bikin lê hê jî gelek Pirs hene bêguman di vê derbarê de ez ê ji birêz Ayşegül Doganê bipirsim. Ez benî yekem pirsa min erk û desthilatên vê komîsyonê çi ne? Yanî karê ev komîsyone dike vê karên weke yasa bêne qebûlkirin? Yanî mîsyona vê, vîzyona vê wê çi be? Komîsyon ji bo karekî dîrokî divê bikeve hewldanekî de. Çima ez dibêjim karekî dîrokî? Em niha behsa kêmahiya demokratîkbûna Tirkiyeyê dikin. Em dibêjin edalet ji bo her kesî pêwîst e. Rast e girtiyên girtîgehan heye. Rast e kesên ku li sirgunê ne niha nikarin vegerin hene. Rast e li kesên ku derheqa we de gelek lêpirsîn heyîn hene nava welat li vê derê dijîn lê weke nîv zindanekî de dijîn em bêjin. Em dikarin bêjin giştiya Tirkiyê bûye weke girtîgehek vekirî. Lê hin tişt hene, hin mijar hene divê em wa ji hevdu veqetînin. Yek ji van mijara jî çi ye? Niha çekdanîn e. Mijarek sereke ye. Ev kesên ku bi hezaran kes, em behsa hezaran însana dikin. Texmînî tişta ku tê gotin. Hezaran însan û çekdanîn wê çawa çêbe? Kesên ku sih kes niha çekê xwe bi riya şewitandinê îmha kirin. Yazdehê Tîrmehê li Silêmaniyê ê ew sih kes hemwelatiyên vî welatî ne. Ger bixwazin vegerin Tirkiyê, kesên ku bixwazin siyasetê bikin wê çawa bikin? Kesên ku bixwazin bixwînin wê çawa bixwînin? Kesên ku dev ji dibistanê xwe berdane çûne tevlî Tekoşîna çekdarî bûne û îro biryarek dîtir ew dibêjin bi îrada xwe ya azad bi bangawaziya rêbertiya xwe em vê biryarê distînin. Ew kes bixwazin vegerin û nava jiyana rojane de wê çawa cih bistînin. Ev komîsyon serî de divê ji bo şert û mercên hiqûqî yê yasayî ya çekdanînê li ser vê rawestê. Ev komîsyon bi serê xwe nikare qanûna çêkê. Ji ber ku parlamena Tirkiyê ji welê naşixule. Ev komîsyon dikare hin pêşniyariyên yasayî bike, levhatinek li wê komîsyonê derxê holê bi endamên komîsyonê re. Piştî ku ji wê derê hin pêşniyarî derketin were Qurula Giştî ya Parlamena Tirkiyê û li ser jî bê deng dayîn û an jî guftûgoyek nû bê kirin û bibe yasa. Hêviya me ew e. Divê yanî wext jî nestîne ev meseleyên hene. Yanî dema em dibêjin rîsk hene, xetere hene, ev xetereyên hene ne tenê girêdayiyê Tirkiyê ne, girêdayiyê Rojhilata Navîn in jî. Divê ew yek jî bên nirxandin, bi wî rengî jî gavên zû bên avêtin. Piştî ku komîsyonê dest bi karê xwe kir, îhtimal heye ku proseya çekdananê zêdetir bê rojevê yan em bibînin ku zêdetir gerîlayên PKK'ê çekên xwe didanîn? Ev bersiva vê pirsê aliyê PKK ve dikarê bê dayîn ji ber ku em nizanin yanî tiştek bi wî rengî heta niha eşkere nekirine, parve nekirine lê em tiştekî zanin ku dibêjin me biryarekî kongrê standiye. Biryara kongrê çi ye? Çekdanîn e. Ji wê dê jî miro dikarê texmîn bike ku ji bo berdewamiya vê proseyê pêwîstiya hin gavên Yasayî hene. Erê wê çek bên danîn wê bê danîn kî derê? Wê bi çi rengî ev proseya hanê berdewam bike? Ev bersivên hanê divê bên dîtin, ev pirsên hanê jî divê bê bersiv newin hiştin. Aliyekî girîng yê vê meselê mesela demokratîkbûnê ye, bêguman ve di axaftina xwe de jî behs kir. Ji bilî mesela çekberdanê, di meseleya demokratîkbûna Tirkiyê de, bi taybetî ez behsa mafên. Xwendina bi kurdî dikim, meseleyên ku weke daxwazên kurda di rojevê de ne. Di vê meselê de komîsyon vê bixebite yan tenê mesele çekberdana pkk û mesela emniyet û asayîşê ye? Komîsyon dikare nexşerêya xwe bi endamên xwe re derxê. Lê em zanin niha mijara sereke aşîtî ye û civakekî demokratîk e ji bo me. Dema em behsa aşîtiyekî dikin û dema em behsa vê lêgerînê dikin, em dibêjin encamên ku vê rewşê derxistiye holê divê ew jî ji holê rabin. Çi nin sedem? Pkk dibêje min raiştiye çeka ji ber ku min rê û rêbazên demokratîk li vî welatî nedîtiye. Çima? Înkar hebîye, tunekirin hebîye, tunehesibandin hebîye û ji wê ji wê rojê heta îro jî bi dehan sal e ez tekoşînekî çekdarî li dijî qirkirina gelê Kurd û gelên bindest didim. Lê piştî îro ev naskirin hatiye qebûlkirin lê ji aliyê yasayê ve nehatiye qebûlkirin. Ez ê tekoşîna xwe ji bo naskirina yasayî yê serî de gelê Kurd û gelên bindest û cida difikirin em bêjin li Tirkiyê, ez ê ji bo wa jî tekoşîna xwe bi şêwazên demokratîk berdewam bikim. Vî rengî bersiv didin. Ev tê çi manê? Em tenê ji vê dê jî lê binêrin, pêwîstiyekî perwerdehiya bi zimanê kurdî li vî welatî heye. Kurd bi milyonan in. Ne hewce ye hin rêxistin rabin an jî hin örgüt rabin vê bêjin jî. Ev rastiyek e, ev heqîqet e. Em nikarin vê heqîqetê piştî îro berovajî bikin. Em nikarin bêjin bi milyonan însan bi zimanê kurdî naştaxlin, naaxivin, zimanek wiha nîne. Ew argûmanên berê ti kes naxape îca. Hemwelatiyên giştî yên Tirkiyê îro dizanin Kurd hene, zimanê wa heye, axa wa, erdnîgariya ku li ser dijîn, ji dîrokê heta niha navê wê erdnîgariyê Kurdistan e. Ev nayê wê watê ku Kurd dixwazin vî welatî perçe bikin. Kurd dixwazin li vî welatî wek hev, xwe û biratiyek rasteqîn, ti kes ne serdest, ti kes ne bindest bijîn û zimanê xwe jî weke hemû gelên dîtir bi azad bikarbin biaxivin, bi perwerdehiya bi zimanê xwe jî bikarbin wê mafê jî dest bixin ji bo wê jî tekoşînê didin. Gelek sax bin. Spas. Birêz Ayşegül Doğan bû mêvana me. Veke me got rojeva Tirkiyê niha li Enqerê kolîs herî zêde li ser mesela komîsyonê germ bûne ku biryara êdî heftiya pêşiya me hêdî hêdî civînên xwe encam bidin ji ber ku êdî partiyên siyasî navên xwe radestî serokatiya parlamentoyê kirin. Wate di aliyê teknîkî de êdî ev komîsyona hatiye damezrandin. Li ser navê komîsyonê li ser hindek şêwazên karkirinê komîsyon bi xwe di yekem civîna xwe de di hindek biryara bide lê êdî mesela komîsyonê li Tirkiyeyê êdî hêdî hêdî berev dawîbûnê ve diçe.